Ev bûye çend hefte ku çekdarên rêxistina Hey'et Tehrîr û Şam derbasî herêma Efrînê bûne û li wir êdî bûye hêza herî xurt li ser erdê. Hebûna Hey'et Tehrîr û Şam li Efrînê helwestên cuda bi xwe re aniye. Hin nêrîn diyar dikin ku pêşveçûna HATŞ li Efrînê nasekine û dê guhertineke leşkerî li herêmê bi xwe re bîne. Hedef ne Efrîn tenê, hedef Guşîn di herêm sînorê Mincê û Babê gînê. Çiqas sînorî wî em tev xweseriya demokratîk heye, tev quweta Qesedê û hêza rêzgarkirina Efrîn heye ku va çeta li her milekî bi cih bike. Wa li ser bêtirî taban milekî bi kar tînin, çi ji aliyê siyasî de bûye di bin navê hikûmtinên qas de bûye, çi ji aliyê eskerî de bûye. Heta 2018 jî HATŞ wekî şaxê El Qaîdê li Sûriyê dihate naskirin û navê wê Cebhatun Nusra ye. Lê ji wê çaxê ve ew dibêje pêwendiya wan bi El Qaîdê re nemaye. Lê belê pispor dibêjin hîn jî HATŞ îdeolojiya tundrê ya El Qaîdê dimeşîne. Meha borî milîtanên HATŞ derbasî Efrînê û hinek bajarokên ser bi wê ve bûn. Piştî ku nakokî navbera hin komên çekdar yên ser bi Tirkiyeyê ve derketibû holê. Hinek berpirsên Kurd dibînin ku bicihbûna HATŞ li Efrînê bi biryara Tirkiyeyê çêbûye ku dixwaze rêveberiyeke yekgirtî jêr kontrola wê li Bakur Rojavayê Sûrî weke Idlib, Efrîn, Bab û Ezazê ava bike. Dondin û standinên ku li ser çareseriyê Sûriyê tên kirin di bo dawiyê de Tirkiye dixwaze di rêya Cebhet Nesra dixwaze di rêya ew Cebhet Nesra û herêmên destê wê de wek wereqokê wereqok dextê dest xwe de bi kar bînê. Ji bo di nîqaşên li ser çareseriyê Sûriyê tên kirin Tirkiye jî xwe beş xwe bike beşek sereke. Tevî van pêşketinan, hikûmeta Tirkiyê bi awayekî fermî tu daxuyanî derbara rewşa Efrînê de nedaye. Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilata Sûriyê hişyarî dide ku Tirkiye dixwaze Heyet Tehrîr û Şam ku li ser lîsta terorê ya cîhanî ye weke defacto li herêmê rewa bike û metirsiya vê yekê mezin e. Vê tiştî li Efrînê diqewime em wê yanî wek metirsî Li ser alemê giştî em her zêdetir cidî bigirin û em nekevin xefkê pêlanên Tirkî û dewletê Tirkî. Tirkî tektikek xwe dimeşîne ji bo hundir xwe û ji bo derdorê xwe. Di vê dema guhertinên leşkerî de li Efrînê, xelkê deverê dibêjin ku binpêkirinên mafê mirovan hîn jî bi awayekî berfereh dijî sivîlên Kurd didomin. Newroz Reşo Dengê Amerîka.